Belê guhdarê me em anha kê giyan koşeya çarçav. Ka Amir tê ji me re îro behsa çi bike? Seyran em îro li ser hejêkirina kar em ê biaxivin. Bê çawa divê kesê ku kar bike û karekî bike ew hej wî karî bike ji bo karibê tiştekî baş pêşkêş bike. Belê guhdarê me em ê di koşeya çar de îro li ser hijêkirina kar bi rastî gava pêşî ku miho derbasî karekî bibe divê berî her tiştî miho di wî karî de zanibê ji bo tu zanibê tiştê di vî karî de bê Çi alî hene, çi pirsgirêk hene, çi dikarî tê de pêşkêş bikê, zêde bikê, ti pêş bixî. Bi rastî jî ji ber wilo gava yek di karê xwe de zane bê ew ê hicwîkarî jî bike. Û hicêkirina kar bi rastî ew gava pêşî ye ji bo kesek karibê berdewam bikê di karê xwe de û karibê dest pê bikê. Destpêkirin bi rastî. Ew tiştekî gelekî girîng e. Ez gava dest bi karekî dikim, gava ez hijê nekim bi rastî wê destpêka em jî ne destpêkek durist bê. Ez ê hinekî wilo mutereddid bim, ez ê bitirs bim, ez ê zû bi zû dest bi vî karî nakim, ez ê pêşî astengiya ji xwe re çêbikim, wê dilê min nerehet bê li vî karî. Ji ber wilo ez ê nikaribim destpêkek baş jî û em tev de dizanin gava mo dest bi karekî bike, destpêka wê dê xuyanîkirin bê ez karim tiştekî Di vî karî de pêş bixim yan na? Her wiha seyran gava di ez di karekî de bim û ez hej vî karî bikim divê bi rastî ez bidim. Ji bo vî karî. Gava ez hej vî karî nekim ez nadim. Ez nikarim tiştekî pêşkêş bikim, ez nikarim tiştekî pêş bixim, ez nikarim heta bi hevalê xwe yê ku min re kar dikin ez bi ware wek tê xwestin ez bi ware danûstandinê bikim. Ji ber wilo gelek cara em dibînin gava hin dezgeh pêş nakevin ji ber ku kesê ku tê de kar dikin bi rastî hej karê xwe nakin. Nehejêkirina kar bi rastî paşxistinê dike kar de û hin xemsariyê çêdike li cem vî karmendî. Ev karmend gava xemsarî li cem çêbû wê timî li karekî dî bigerhê, wê timî daxwaz bike ku ew ji vî cihî derkeve û wê çi cara werê kar wê aciz bê û çi cara ji kar derkeve wê bi kêf derkeve. Ev dihêlê hinek wek întîbaekî nexweş ji Kesê berpirs wê li cem wa çê bike û bi rastî belkî hin astengî jî navbera wa de û hin pirsgirêk jî navbera wa de çê bibin. Ev wê tişt hêlê ku pirsgirêk navbera wî û hevalî wî de çê bên li ser karê wî wê hinekî belkî bandora wê li ser jiyana wî ya rojane jî wê hebe gelek cara. Ji ber ku gava ez li malê me û ez diçime kar ez li malê ji ber ku ez acizim ji vî karî û ez hejê nakim gelek cara ez astengiya li malê çêdikim ez pirsgirêka li malê çêdikim belkî ez berî sibehê ez derkevim ez bi zorê ji xew şiyar bibim ez bi hineka pev biçim li ji malê ez gava Pirsa karên bibê ji hevalên me ez bi rengekî nexweş bersivê bidim. Ev tiştê ha tev de bandora wa heye li ser vî kesî û li ser têkiliyê wî yê civakî jî gava ew hej karê xwe neke. Her wiha bi encamê ku ji vî karî derdikevin wê encam ne bi rastî wê ne pêşketî bin, wê encam ne gelekî qels bin, wê ew dana hayî zêde wê tune bê û bi rastî ew dezgeha wê paşketî mênê û timî gava grûpek ji karmenda wek astengiyê çêke di pêşketina kar de ew dezgeha wê timî Li paş mênê wê nikaribe gavê xwe yê ku dixwazê gelek cara em dezgehna dibînin dixwazin gavna gelekî balkêş bavêjin lê gava astengî di aliyê karmende de hebe bi rastî ev karmendê ha wê bihêlin ku ev gavê ha neçine sêrî û wê bi rastî gelek cara projeyê ku giring in di dezgehê de wê biroxînin wê nehêlin ku ew bêne cîbicîkirin. Ji ber wilo gelek cara em dibînin gelek projeyê dezgeha. Proje gelekî mezin e, proje gelekî pêşketî ye, proje gelek armancê wê xweş hene. Lê em gava em têne cîbicîkirina vê projeyê em dibînin ku ew proje nehate cîbicîkirin ji ber ku yek ji wa faktorê ku dihêlê ku ev projeyê ha newê cîbicîkirin ew e ku ev karmendê ha ne eşqî vî karî ye naxwazê ji ber wilo jî naxwazê ku ev karê ha pêş bikeve. Ji ber wilo wê timî hin Proje li pêşiya kesê ku rêveberiya vê dezgehê dikin, proje ew e ku ne pêşxistina vî karî ye wek ku guhertina vî karmendî ye. Ev jî wê bê sedemek ku astengî û nexweşînê bikeve navbera rêveberiya vê dezgehê de û va kesê ha de wê timî ev rêveberî bixwaze ku kes ne ji şûna vî kesî bêne. Ji bo kar bike, ji bo ew jî karibin projeyê xwe pêş bixin. Bi rastî hijêkirina kar dihêle ku mirov gava werê karê xwe bi kêf bê, li ser bi cihê xwe yê di kar de li wê dê rûnê û karibê Raman bibe bi tiştne û projeya ku di vê dezgehê pêş bixe, karibê timî wê bi pêşniyara bike, timî wê bêje ev tiştê ha rast e û ne rast e wê rexne bike. Lê û hijêkirina kar ne dijî rexne ye, rexnê li kar bibe. Bi rastî gava yek rexna dike ew wek Delîlekî ye ku ev kesê hej kar dike. Ji ber wilo divê timî rexn hebe, divê timî pêşinyar hebin, divê timî projeyê karmenda hebin, divê timî ew rêveberiya ku wê dezgehê jî dike, divê ne timî projeyê wê ew yê bi ser kevin û ew yê bêne xwestin ku ew cî bi cî bibin, divê timî ew jî nerîna karmendê xwe bibin, gelo ev tiştê Gowin pêşniyar dikin va me kiriye proje û em ê wa daxina meydanê ji bo em pê kar bikin. Vî awayî ev rêveberiya dihêlê ku ew karmend jî bêhtir hişkarê xwe bike bi rastî. Ji ber ku ew karmendê ku dibîne ku projeya wî hatiye daxistin nav projeyê ku dezgeh pê kar bike wê bê wek kesekî Ku behsê ew jî xwedanê vê dezgehê ye û ew jî projeyê wê tê de ne û ew jî yek ji wa kesê ku ava dike vê dezgehê ji ber wilo divê timî ji bo em bihêlin kesek hiş karê xwe bike divê timî em bihêlin ew kesê pospor di warekî de ew di wî warî de bê kesê nêzîkî û armancî wî hene û hobiya wî hîwayeta wî di karekî de hebe divê ew di wî karî de bê. Ne yekî dî û divê kesê ku rêveberiya va dezgeha dikin divê timî ew jî nerîn û rexên û daxwazê va karmende bi cî bên ji bo ev kesê ha hejêkirina kar ji ber ku carna kesek pispor e di warekî de kar dike lê ji ber ku daxwazê wî ji ber ku pêşniyarî wî ji ber ku tiştê ku ew dixwazê pêk bênî û armanc jêre ye wek kesayetî jî carna Di vê dezgehê de nayêne cîbicîkirin, carna ew tevlî ku pisporê wî karî ye, ew dûrî wî karî dikeve û gelek cara ji kar xwe dûr dixe û derdikeve ji vê dezgehê bi tevayî. Ji ber wilo ji her du aliya tê xwestin ku her kesî ku kar bike zanibê ku ew di çi warî de kar dike û çi dezgehê ew dezgeha ku nêzîkî wî ye, her wiha kesê rêveber ew jî Bihêlê ku faktorin hebin, bihêlê ew kesê he girêdayî vî karî bê û hej vî karî bike ji bo pêşketina vê dezgehê û pêşketina vî karî. Belê guhdarê me em gihana dawiya koşeya çarçav.